Avên gerstêrka me yên ku tevî zindî bi saya wê jiyana xwe didomînin, li her parzemînên cîhanê xwe di cihekî girîng in. Li her deverên ku av jê derbas dibin, ji nebatan heya sewalan jiyan radibe li ser piyan û ew erdnîgarî dibe xwedî xwezayek rengîn. Ji ber vê yekê ye ku heke li cihekî av lê hebe, divê em bizanibin ku ew der di warê xwezayî de dewlemend e. Yek ji wan çavkaniyên avê yên ku bi deng û dîtbariya xwe xwezayê rengîn dikin jî li herêma Serhedê cih digire. Heke rojekê rêya we bikeve bajarê Wanê û hûn ber bi navçeya Bêgiriyê ve biçin, rêya xwe bi lez û bez neqedînin. Lewre li ser rêya we çiravek heye ku bi dîtbariya xwe bi rastî jî mirov dixe nav kelecanekî. Belê temaşegerên hêja yên jîngehê, em qala çirava Bêgiriyê dikin. Navê min Îdris, paşnava min jî Yaşar. Ez li vê derê me xelkê vir im. Zaten bûyîna min li vir e. Bav kalê me zaten em ehlê vir in. Xwedê eva çirava me zaten ya Bêgiriyê zaf çiraveke baş e. Ez bawer im Kurdistanê de en mezinbûn xêncî vê çirav tune. Lê xîzmeta wê tiştê wê hinekî hindik çêdibin bi rastî. Em jî hinekî ji bo wê xemdar in. Çunkî bûyîn xelkê me dibe, ehlê vira dibe. Yoxsa xaş çêbe me temava re rind em dixwazin. Gereke yêtkî hinekî guh bine ser tiştek valî welî çêkirin ew jî paşê sorun tiştek çêbû ma nêvî da. Eva çema jî zaten ji Ebexê tê, eva çemê tê. Eva çema ji aliyê Tendûrekê, Ebexê kanî hene. Hem satên deşta Ebexê de digihêjine hev, wira de devam dikin, tê vira de dibe çirav diçe behra Wanê. Yalnız berê 15 20 sal berê biya niha ez vê derê nikarim rûnişta ma. Av a heta nîvan dera baya tiştekî zêde bû. Paşê hes kete vira hinekî ava yê kêm kir. Mesiya da çem jî mesiya zef hebûn tişt mişt heywan de navê wana hebûn. Xwedê hes ketê hinekî etkiya wî çêbû baya. Av jî kêm bû zaten heywan jî. Niha li bin Bêgiriyê dî em diçine wiro mesiya biharê ew jî hingî hes çêbiye hinekî bên jê tê. Zêde tema wan wilo ya berê nîne. Êdî milet qe wan heft heşt sal em nagirin ya Xweda tê. Dengê ava çirava Bêgiriyê hêj hûn xwe nagihînin li wir tê bihîstin. Dema hûn li ber bi wê disekinin ava ku bi rengê spî diherike wêneyek ji wênesazên pîspor pêşkeşî we dike. Şikeftên di hembêza gelî de ji xwe re cih girtine, bi hezar salan e ji ava çiravê re rêhevaltiyê dikin. Eva geliyê vê derê eva ji yalî Esûkê tê. Mûç heye ji wî tepeyê tê gundek fêza me dane di serrê dij re. Tê vira re vê şelalê çiravê ya tev hev dibe diçe bera Wanê. Xwedê çêkirina wê jî dev dorî hetanî here bigihîje gundê me aha kevirin merd je qey bi desta çêkirine îşê Xwedê xwezayî tiştek wisa zehf rind e. Zehf jî ku meriv cana tên ez bi xwe jî zehf tişta ji min sual dikin. Tên ji gundê me derbastir dibin. Gundê me vir e dibêje ku ew çiravek li vira hebû li ku e? Eva çirava me ez ji wana re dibêjim ez dibêjim eva erdê de rast tê diçe xwarê. Yanî ji wana wetrê Televîzyona dihan ku dibînî çiyakî dane cê dûr tê xuyan lê ji wê nayê xuyan. Eva jî wisa ne, dîsa yalî valî cem e hinekî kurt e bi rastî. Ya şelalê ewa ji yalî ebexê ji tendûrekî wan dera teve dibe tê ji wira hetanî here vira bêgiriyê. Li serê qezayê bêgiriyê eyne qilî aha kûr e. Aha dev dorî hemû sadece kevê reş in yanî manzara tiştekî zehf rind e bi rastî. Wesnê wê nayê danînê. Xwedê de hatina wira milet zehf tê. Heta ji Batiyê jî tên, ji Îstenbolê, ji Enqerê her derî. Xwedê têne vira li vira li me dinihêrin şaş dibe dibêje hûn cinetê danin. Eva ça heta niha kêmasî vê derê aha çêgiye. Xwedê li me dinihêrin, li xwezaya vê derê. Li van dara, li van çiya dibêje hûn ji netê danin. Hinek dibêjin em berê nehatibûna vira qe me nizom ew çi derî em ditirsiyan me got qey çikanî vira ber çavê me nolonê Afrîkayê ye em dibêjin mala û çima hûn xelqê vira nînin em xelqê tev cîkî ülkekî de nînin. Xwedê zaf xeberdanê wisa çêdibin. Xwedê hema ji wê ji serî ji ebexê bigire hetanî vê derê qet tişte ser hebe tune be jî hema aha gelî kevrî meriv hema dêna xwe didê hema ew têra mefa dike. Zaten vira çiravê de jî digihêje hev diçe nîska bê giriyê pira kurtik heye em jê re dibêjin. Bi tirkî berê dibêjin şeytan köprüsü em jî pira kurtik e navê. Xwedê çêkirina wê jî tiştekî zaf xerîb e. Kesî nehîtiye bav kalê me jî hema wana jî digot hingê me dîtiye eva pira aha vî we bûye. Wira ra berê rê wira ra dihat vira ra diçû. Îja ji sala 72ya de wele 60î de wan ara de ez pak emîn nînim erebe tê de ket. Pêşiyayê bilim û dewîçayê qamyon kêm bûn. Zaf bar kiribûn ehlê ebexê dihatin vira ra diçûn. Ku erebe tê de ket paşê êdî rê derbasî walî kirin ewa sokiya maye. Ew weke xwezaya wê her tiştê wê zaten binê wê jî meriv diçê avê nabîne. Av kevir him qul e ser qulê pirt dane çêkirinê. Li bin bê girê jî hebûn li wê rastê de jî hebûn pire hene. Ew jî hene ewna hinekî wê zaf xirab kirin. Vê axirê xirab kirin en ya rind virara ku derbas dibe serî çemî re tekew pire. Çirava Bêgiriyê ya ku her demsalên Serhedê xeylêke rengîn li xwe dike, dema demsal dibe payîz, wekî hûn jî dibînin bi xwezaya herêmê re dikeve nav ahengeke cuda. Li ser çemê Bendî Mahî pelên zer ên ku xwe davêjin hembêza axê, dengên çûkan dema bi dengê avê re dibin yek, rîtmeke xwezayê tê guhê me. Memleketê me her çar wextî wî jî baş in. Zaten ku wexta ku zivistan tê weke 15 roja de ocaqê de eva diqerise dibe bûz. Daha dêna xwedî şelalê mevce qey pamû qala ye. Min wêne jî kişandine telefona min de hene jî bi rastî. Xwedê dibe bihar rengekî degişik derdikeve. Tê vî wextî jî eyne aha pelçikê dara aha xwezayî yan tişta çêkirînî meriv şerm dike lê binihêre. Sê çar reng ji wê çiravê vî memleketê me em dibine şahid. Ev dengê ku hûn dibihîzin bi hezar salan e bê navber didome. Kê dizane gelo di demên berê de çiqas gurtir diherikê ava çiravê? Xwedê ferqa wê em pêşiyê bi mesiya bi heyanetê nava wê de na bi çêre mêre. Yanî dev dûrî gul çîçekê liyalî volî zaf tiştê degişik hebûn. Hêliz hebû, cax hebûn devê van çema de belkî wey ji navê wana bîstine zaf ehem dixine nava penêr nava tişmişta Xwedê niha ewnana çûne temav degiş bûye. Zaten li hemberê hesê jî zevîke min heye 40 dolum he hingê hes hate çêkirinê ez nêvî nêvî tişta jê hil didim. Min par kire non. Xwedê min 2000 2 milyarê berê bi perê berê min lê kire mesref min yek jê hildan. Ama berê wisa nebû gelek tişt kêm bûn ji bo hestê. Zaten mesê jî wî çaxê sasan hebû em ji ra dibêjin. Yek jî ala balixê wî hebûn. Vira da hendek qaxot mesê dekşik zehf hebûn. Sürekli eva gundê dev dor em dihatin me ji xwe re ortayê xwe bend didanîn heta êvarê kê ji xwe re poşetek didu çi girtiye ew jî çûn. Ê tabî qarşî wî kosî jî hebûn, rex jî hebûn. Zaten em pêxas neyîrin biketin avê em dirsiyan me dibû merê jî li me xin. Xwedê navî çemî de a tiştey ji tune. A ez niha a were hema aha şahid hûm lê bigerin heke we heyanek tê a dît a ez şahid im. Ewna kêmasiya çêbûn gerçikî ewna ne rind in tiştê êsta jî êdî çêbû wele. Hemberê hestê jî em derketin me ew kir bi awakî dane çêkirinê. Xwedê zirara wê çêbû kara wê çênebû me re. Bi salan beriya niha derdora çirava Bêgiriyê di warê xwezayê de bêhtir dewlemend bû. Cureyên nebatên ku li ber çem şîn dibûn wekî îro hindik nebûn. Di ava çiravê de çend cureyên masiyan jî dijiyan. Lê wekî ku kekê Îdrîs jî tîne ziman, mixabin çirava Bêgiriyê îro ji wan rojên xwe yên zêrîn dûr ketiye. Sedema vê jî dîsa pêkanînên me mirovahiyê ne. Beriya hestê niha faq çêbûn. Wî çaxê milet zehf diha zêde dihat asina. Wî çaxê jî turîstê xerîb jî dihatin, ji dewletê başqe zehf dihatin. Hingî ku hest aha çêbû hema nayên cana hene tên wêna çend heva tişta dikişînin diçin. Diçine Bazîdê, diçine cihê başqe zehf nabînin. Lê berê bi çadira, bi ewka dihatin ew jî yanî kêfa wana bi çêrê re, bi tiştê ewk re dihat. Ama hinekî degiş bû, milet dî hinekî yê bi xwe bi xwe van dera tên. Yê unîversîta tên, yên zanîngeha hatin dîsa çêdibe. Dîsa çêdibe yan şelaleyê dîsa hinekî ji yêtkîlî ku ser bisekinin ji bi rastî. Ha hîzmetê erê navê hîzmetê par tiştek kirin ama ona gorî wê deneket. Nava mileta got tiştekî xaşê çêbe em jî milet jî em zehf şa bûn. Me got tiştê zehf dekişikê çêbin na çênebû hema dîwarek çêkirin. Xwedê hine çîm ha lê dan çîmê berê diha rind bûn. E yê berê diha rind bûn. Ev dîsa em dibêjin ji tinebûnê çêtir e. Hema dîsa em bi xwe bi xwe bibine yardimcî alîkarî bi hev re se bisekinin, guh lê bikin, Xwedê vira zehf tiştekî rind e. Çunkî berê em bi xwe me heqa qedrê wê nizanbû ku nêvanê xerîb ku tên dibînin, êdî em dizanin dêmekî qîmeta melmeketê me vira çiqas zêde ye. Yek ji dijminên xwezayê projeyên HES'ê wekî li gelek deveran li vir jî bandoreke neyînî dike. Hejmara mêvanên çiravê her ku diçe kêm dibe. Li gel serdêran hejmara zanyarên ku li ser çiravê lêkolîn dikin jî dîsa li gorî gotinên kekê Îdrîs ne wekî berê ne. Xwedê hema hê cana mala xwe de jî di wexta dibe êvar dengê vê avê tê. Tê ber derê me jî zaten mala min 100 metreyî dûrê vir e. Xwedê xew mefa sa xweş tê tu bê qey yanî meriv cîkî wisa eynen û ça geliya da yanî wesnê wê nayê danînê yanî gerek e hûn bi xwe nav da be. Ha zehf e ez nikar nayê gotinê yanî hinde xweş e. A piştî wê yekê jî serê xweşbûnê jî dizanî yanî ku biratî aşitîk bihata dîsa çika xweş be jî dîsa yanî ki dilê me hinekî nerehet e. Dibînin yanî ortama Tirkiyeyê hinekî ewkê diçe her kes fikar e. Mesela zehf milet tê vir ez dijim gelo bi vî hevalî re ez xeber dim. Ew jî hizke min re xeber de. Tenêrê hine cara em ji hev dûr dikevin. Yanî dilê însîn şikestiye hinekî. Xwedê biratî, aştî bihata yê diha xweş biya, ez bawer im em ê diha tiştê mezin bikin. Diha yê xweş be, diha xelqê me örnek nîşan ke. Û evna kêmasiyana çênebin wekî dinê Xwedê cinet e melmeketê me bira. Ava Çirava Bêgiriyê piştî rêwîtiyeke bi saetan xwe digihîne Gola Wanê. Em dikarin bêjin ku yek ji çavkaniyên Gola Wanê ya girîng jî ev çirav e. Şikeftên ku li ser rêya avê cih digirin jî di serdanê de hêjayê dîtinê ye. Darên bi pelên rengzerîn, dengê avê û rengê payîzê. Bi rastî jî yek ji perçeyê bihûştê belkî jî ev der be.